Belê, bi rastî rapirsiyeke, lêkolîneke balkêş e, gelek pîvanên wê hene, gelek pirs ji wan kesan hatine kirin, xelkê wan bajaran hatine kirin ji bo zanibin ka çiqasî kêfxweş in û çiqasî ne kêfxweş in. Niha em ê li ser vê nexşeyê hewl bidin wan bajarên ne bextewer û yên bextewer yên kêfxweş nîşan bidin. Destpêkê em ê ji yên ne bextewer dest pê bikin. Amed di rêza yekemîn de ye. Rêjeya kesê ku gotiye em ne kêfxweş in 24.75% e. Ji gelek gelek pîvanên di nava jiyana xwe de li gorî wan pirsê ku ji wan hatine kirin gotine em ji jiyana xwe ne razî ne, em ne kêfxweş in, jiyana me ne tu jiyan e. Di serê lîsteyê de cî girtiye li Bakurê Kurdistan. Bajarên din li pey tên, ew jî piranî bajarên Bakurê Kurdistanê ne ku wan jî gotiye em ne kêfxweş in. Dêrsim weke nimûne di rêza duyemîn de cî girtiye. Ev ev rêje rêjeya hejmara giştî ya nifûsa wî bajarî esas girtine û li wê gorê destnîşan kirine. 24.2% yê xelkê Dêrsimê jî gotine em ji jiyana xwe ne razî ne û jiyana ku em tê de dijîn em tê de ne kêfxweş in. Di rêza sêyemîn de kîja bajar tê? Ruha tê. Ruha yek ji bajarên germ e, di aliyê cografî de li Bakurê Kurdistanê gelekî germ e, rêjeya bêkariyê lê zêde ye, pirsgirêkên civakî tê de pir in. 21.4% ê xelkê Ruhayê jî gotiye, jiyana me ne tu jiyan e, em jê ne razî ne, em ne kêfxweş in. Bi pey Ruhayê de Mêrdîn tê. Bi heman rengî di aliyê cografî de her weke Ruha bajarekî germ e, rêjeya bêkariyê lê zêde ye. Xelk piranî gênc em dikarin bibêjin bêkar in. Çandinî di van salê dawî de ji ber nebûna elektrîk û avê di rewşeke xirab de ye. 18.38% ê xelkê parêzgeha Mêrdînê jî ji jiyana xwe nerazî ne û gotine em ne kêfxweş in. Pey Mêrdînê de Mûş tê bajarekî Bakurê Kurdistanê ye, Mûşê jî gotine 18.34% ê wan gotine em ji jiyana xwe nerazî ne, xwezî jiyana me bi rengekî din bûya. Çi di aliyê siyasî de be, çi di aliyê cografî, çi di aliyê em bibêjin kar û bar û hemû pîverên din yên jiyanê de bin, nerazî ne. Bedlîs li pey Mûşê tê 17.93% ji xelkê Bedlîsê jî ji jiyana xwe nerazî ne, ne kêfxweş in. Her ku diçe rêje piçekî kêmtir dibe, yanî rêjeya kesên ne kêfxweş kêmtir dibe lê her ne kêfxweş in. Êlih bi heman rengî 17.93% ji xelkê Êlihê jî 17.16% biborin, gotine em ji jiyana xwe nerazî ne, ev jiyana ku em tê de dijîn em pê ne kêfxweş in. Agirî yek ji parêzgehên devera Serhedê ye li Bakurê Kurdistanê bi heman rengî rêjeya bêkariyê lê gelekî zêde ye. Gencên wan vê dawiyê piranî berê xwe dabûne Amerîka û Kanadayê. Ji wir derdikevin diçin li deverên din, li ciyekî din yê dinyayê ji xwe re li derfetên kar û jiyaneke nû digerin. 16.42% ji xelkê Agirî jî ji jiyana xwe ne razî ne, ne kêfxweş in. Her nêzîkî Agirî li devera Serhedê bajarê Qersê bi heman rengî 15.74% ê xelkê Qersê jî gotiye em ji jiyana xwe ne razî ne û em di jiyana xwe de ne kêfxweş in, ne bextewer in. Dîsa li Serhedê wan 14.44% her çiqasî li gorî bajarên din rêjeyeke kêmtir be lê dîsa jî xelkê Wanê jî heta radeyekê ne kêfxweş in ji jiyana xwe, ne razî ne. Çend bajarên serekî yê ku gotine em kêfxweş in hene yan jî rêjeya nekêfxweşiyê li cem wan kêm e, yek ji wan Isparta ye, 5.55% ê xelkê Ispartayê gotiye em ne kêfxweş in. Yanî rêjeya kesê kêfxweş li vî bajarî gelekî zêde ye, bajarê yekemîn e di serê lîstê de ye li Tirkiyê ku xelkê wê kêfxweş in. Bi pey de dîsa bajarekî Tirkiyê tê Bolu ye, bi heman rengî rêjeya kesên ne kêfxweş kêm e, 5.62% ji xelkê Boluyê gotiye em ne kêfxweş in ango ew ê mayî kêfxweş in ji jiyana xwe razî ne. Di nava bajarên kêfxweş de du bajarên Bakurê Kurdistanê jî hene, yek ji wan Şirnex e ku rêjeya kesên ne kêfxweş, ne bextewer kêm e. 7% point 75an tenê gotiye em ne kêfxweş in, em ne bextewer in. Ew ê dinê ji jiyana xwe razî ne heta radeyekê. Bi heman rengî li parêzgeha Gumgum li Mereşê jî 8% point 55ê niştecîhan gotiye em ne kêfxweş in lê ew ên mayî ji jiyana xwe razî ne û kêfxweş in. Bêguman ev lêkolînên bi vî awahî bala mirov dikişînin ser gelek pirsgirêkên ku di nava jiyana wan bajaran de, di nava xelkê wan bajaran de heye. Ji ber ku gelek sedem hene dihêlin ku mirov ne kêfxweş be, xelkê van bajaran jî ji ber gelek sedeman ku di serî de jî Pirsgirêkên wan yên siyasî, yên ji ber nasnameya wan, yên ji ber nîjada wan hene, ew di serî de û li pey jî pirsgirêkên aborî dihêlin ku rêjeya kêfxweşiya xelkê her ku diçe kêmtir bibe.